Mijareke din heye, ew jî bêguman girîng e, vegerandina penaberên Sûrî ji Tirkiyê. Hûn dizanin yanî nêzîkî 4 milyon penaberên Sûrî li Tirkiyê hene, piraniya wan Kurd in. Zanyariyên Ajansa North Press ku belav kirine, diyar dikin ku di Şibata 2024 an de yanî di meha derbasbûyî de îsal hikûmeta Tirkiyê bêhtirî 18,000 koçber û penaberên Sûriyê bi riya sê deriyên sînorî ku di navbera Sûriyê û Tirkiyê de ne vegerandine Sûriyê ji wê hejmarê 1660 jin û zarok jî hene. Ez ê ji we re behsa deriyên ku ew koçber tê re hatine vegerandin bikim. Yek ji wan deriyê sînorî ya Bab El Hewa ye. Deriyê deriyekî gelekî naskirî ye. Li ku derê ye ev derî? Li bakurê parêzgeha Idlibê ye. Di bin kontrola çekdarên Cebhet Nusra de ye. Yan jî Heyet Tehrîr Şam eynî yek in. Yanî bi grûpeke bi di nava ne. Di wî derî re 8700 koçber û penaberên Sûrî ji Tirkiyê hatine vegerandin. Deriyê duyem yanî ji xeynî deriyê Bab El Hewa deriyê Bab El Selamê jî heye ew jî deriyekî sînorî ye di navbera her du welatan de bi riya wî derî jî 6400 koçber û penaberên Sûrî ji Tirkiyê ji bo Sûrî hatine vegerandin. Deriyê sêyem ku koçber tê re ji Tirkiyê hatine derxistin Di wir re jî, di wî derî re jî ya jî deriyê Girê Spî ye jî Til Ebyed di navbera Tirkiye û Sûriyê de ye. Hikûmeta Tirkiyê 3000 koçberên Sûrî bi riya wî derî di nava meha Şibatê de, meha derbasbûyî de ji Tirkiyê vegerandine Sûrî. Hikûmeta Tirkiyê çi dibêje? Dibêje di proseya vegerandina koçberên Sûrî de ji Tirkiyê di bin navê vegera bi dil yanî Tirkiye çi dibêje? Dibêje me kesek bi zorê ji Tirkiyê dernexistiye, hemû kesên ku ji Tirkiyê derketine çûne Sûrî bi dilê xwe vegeriyane. Lê piraniya yan jî hema hema bêjin hemû koçberên ku hatine vegerandin dibêjin kesek ji wan bi dilê xwe nehatiye vegerandin. Yanî tu koçberekî Sûrî ku li Tirkiyê dimîne tu caran negotiye, yanî neçûye ji berpirsên Tirk re negotiye min vegerîne Sûrî. Gelek ji wan Yên hatine vegerandin carekê bûne mîvanê me jî digotin kateke spî datîne ber me dibêjin îmze bike em îmze dikin em nizanin di wê katê de wê çi were nivîsandin û li gora wê yekê jî ji Sûrî ji bo Sûrî têne vegerandin. Ev bû bêguman xaleke girîng bû ji ber ku gelek xelkên me ku li Tirkiyê ne ditirsin dibêjin ecebe wê kengî hikûmet me bigire û vegerîne Sûrî. Kesên ku ji bo Sûriyê têne vegerandin hêzên Tirk yan jî aliyê Tirkiyê berpirsyarên Tirk wan radestî teslîmî çekdaran dikin. Yanî çi çekdarên li Girê Spî jî çi jî çekdarên Heyet Tehrîr Şam yan jî çekdarên di bin bin sîwana Artêşa Niştimanî ya Sûriyê de ku hêzên opozisyonê ne.